Pênûsa nagahanê li erdê namîne Adar Gulam. Sal û zaman zû diherikin. Ji dem û her dewranekê re navek dive. Tovê bi destê jinan yêr ku li beyarên dîrokê hatibûn reşandin, vaye îro şîn dibin. Ji çengek axa beyar, kaniyek ava spî li rûpelên dîroka jinên Kurd zêde dibe. Tekoşîna nagahanê ya felsefeya jin jiyan azadî belavî seranserê jinên dinyayê dibe. Kevneşopiya dîroka mirovahiyê şahidê çelengiya jinên serhildir ê ku dane pey şopa bi hezaran jinên têkoşer berxwederên dîrokê. Ji wan yek jêdara jiyanê ketkara çapemeniya azad nagihana karsel bû. Xisleta nagihanê bi zanista rêgeza têkoşînê honandibû. Ew ji tovê jinên kamilbûyî jidayîk bûbû. Ew yek ji aşqê meşandina doza azadiyê bû. Ew keseke ku xwebûna xwe dinasî, li pey şopa rastiyan dibazî. Ji bo danesîna dîroka jinan ya veşartî şev û roj kirin yek. Li ba wê ked bi qîmet bû. Ji lewma keda wê berhem dida, jinek afrîner bû. Eleqeya wê ya ji bo zanista dîrokê, ji mijûlbûnên wê yên zanistî dihat. Kesayeta xwe bi rêgezên jiyana tekoşîna jinan rexistibû yekpare. Jinek civaknas bû. Ew jinek ji bo rêhevalên xwe gelek bihêz, bihêvî û bi moral bû. Cihê ku lê bû hebûna xwe bi dildariya rihê rêhevaltiya jinan bi her kesê zda hîs kirin. Enerjiya xwe ji rêhevaltiya jinên pêşengên çapemeniya azad Gurbetê Lêersöz, Deniz Fırat û nû jiyanan wergirtibû. Havaltiya xwe li serbingeha rêgezên kedê ava kirbû. Nagihan jinek dilzîz ji xaka welatê xwe dûr mezin bûbû. Xeyalên wê ew bû ku çendî gul, beybûn û nêrgizên gelî û newalên Kurdistanê hene av bide. Ew evîndara her bosteke ji axa welatê zarokên rojê bû. Dilopek ji xunava dîrokê bû. Jinên ku pêşengiya çapemeniya azad kirin, her yek ji wan bi keda xwe ezmûnek li pey xwe hişt ku îro em li ser vê mîrateya wan dimeşin. Lêhûrbûn, rih, hiş, bîr û îdaya wan jinan yek bû. Hemû ısrara wan pêşvebirina qada ragihandinê bû. Bi hemû berpirsyariyan rabûn û xwe ji tu kar û xebata ve nedan. Ragihandina azad bi saya têkoşîn û pênûsa wan pêşket. Dema ku min ev nivîs dinivîsî, cenazeyê Nagihan Akarselê gihabû gundê xelkanê ku li wir ji dayîk bûye. Dibe ku Nagihan qetil kiribin, lêbelê weke rêhevalên wê em ê mîrasa wê dewr bigirin û heta serkeftinê vê têkoşînê bidomînin. Pênûsa Nagihanê li erdê namîne. Em dikarin behsa gelek xweşikbûn bedewiyên Nagihanê bikin. Yek ji wan jî hewla wê ya xebatê bû ku bi xîret û jîrbûna xwe ya kar dihat nasîn. Lêgerîna wê ya azadiyê wê ber bi lêkolîn û vêkolînên dîrokî vebir. Ji xwezayê hez dikir. Zihniyeta ku Hevrîn Xelev, Zehra Berkêl, jiyan tolhildan qetil kirin, heman zihniyet îro Nagihan Akarsel li bajarê Rewşenbîriyê Silêmaniyê li ber mala wê qetil kirin. Kujerên Nagihanê ji hewlerê hatin şandin û bi 11 guleyan şehîd xistin. Plana vê suîkastê li Enqereyê bi destên rejîma jinkuja AKP ve hat plîlan kirin. Bi vê suîkastê xwestin tola ji rihê fedayiyê li Mêrsînê girbûyî hilînin. Dê rojek werê ku Erdogan û desthilatdariya wî weke qatilên jinan yên pêşengên şoreşa jinan werin sûcdar kirin û li pêşberî jinên cîhanê werin darizandin. Lewma destê îxtidara Erdogan di qetilkirina bi sedan jinên şoreşger de heye. Em weke rêhevalên Nagihanê ji bo ku Erdogan û desthilatdariyayê werin darizandin ji destên me çi werê em ê bikin. Em ê ji van tetîkêjên ku jinên pêşeng qetil kirine yên ku dewleta Tirk ew bi pereyan kedî kirine hesab bipirsin. Ji bo ku Erdogan weke kujerê jinan bê darizandin, em ê li her qadê têkoşîna vê bidin. Em ê bi pênûsa Nagihanê ji bo ronîkirina komkujiya Parîsê, Hêlince, Qamişlo û Silêmaniyê şahidiya wan bikin. Rejîma jinkuj hewl dide bi van cinayetên siyasî li ser desthilatdariyê bimîne, lê ev hewldanên rejîma AKP bêfêdine. Ew her çi jî bikin bila bikin, lê ew ê nikarbin xweş têkçûnê rizgar bikin. Dê têkçûna vê rejîma temenkurt a jinkuj di encama têkoşîna jinan de biçe. Qetilkirina Nagihan hem li dijî têkoşîna jinan, hem jî li dijî lêkolînên zanîsta jinê jinolojiyê êrişeke ku bi destê dewleta Tirk hatiye kirin. Nagihan ji ber xebat û nasnameya xwe hedef hat girtin. Suîqasta hatiye kirin, ispata tirsa hêzên serdest ên mêtînger a ji şoreşa jinan e. Em soz didin ku pênûsa Nagihan Akarsel wê li erdê nemîne. Oxir bê rêhevala Nagihan. Te bi têkoşîn û xebatên jinolojiyê riya me ronî kir. Tu yê her dem di dilê me de vijî rêheval.